Ev dem û hemû demê we xweş bin. Bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM li ser hemû malperê me hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Wekî her car em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ji xwe îro jî em li gundê Cirnê Jorîn in. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî jî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin bi awayekî nêz bi me re bin ta hûn jî nas bikin. Merhaba apo. Ahlen ser çavê min, ahlen we sahlen. Çavê te nêşe, em dikarin navê te nas bikim xêr? Navê min Siûdê Ehmed. Ser çavê me. Apê Siûd ji xwe em dibînin ku tu li nava vî gundî jî dimînî. Em dixwazin hinek melûmat li ser vî gundî ji te nas bikin. Gundê me gundekî qedîm e. Yanî medrese em belkî 15 gund, 10 gund vir de medrese li gundê me tenê hebû. Ji Kurkundê dihatin, ji Cewza dihatin, ji ji vî Serê Kanî ev gundekî ji vê Serê Kanî kêleka me ji Sêrbîka dihatin. Vana giş dihatin vî gundê me. Medresa kevn hebû. Apo te ji min re behsa kevnariya vî gundî kir. Ev gund berî çend sala hatiye avakirin teqrîben? Bi xwedî tiştê karkê me gotin ha ê me bi xwe nayê bîra me. Yanî ne di binya 80 salî ev gund çêbûye. Qedîm ev gund. Destpêkê kî ji we hat vî gundî? Kalkê te bû, bavê te bû? Kalkê min bû. Kalkê min Bişar bû. Rehma Xwedê lê bi wefat kiriye. Ew ewel şî ew bû û apekî me Hecî Memo bû û di dê ji eşîra Şêxan. Em giş ê gundek em vana giş yek in bes du mal Şêxan cem me hene. Jêr got Şêx Hemîd rehma Xwedê lê bi wî ji wefat kirî ana zarî val gund cem me ne. Xwedê ew jî wek yanî ana em bûn wek te merivê hev jî ne yanî erê ew şêxî ne bes em ana wek malekê ne di gundê. Em biratî yanî ji hev hez dikin. Ev sê mal bûn ê qedîm. Ji sisiya em bûn 11 mal val vir ana. Zêde bûn zariya wan zewicî zêde bûn bû 11 mal vir çêbûn. Piştî 11 îja xortê me çêbûn. Me ew zewicandin yek û du du û deh ana 20 25 malê me li Dirbêsiyê ne. Giş dikanê wan hene, giş xaniyê wan hene ji xwe re lê rûştîne. Apo te qala sê malbata kir. Her malbatek ji eşîrekê bû çend eşîr ana haliyên di gund de? Na na eşîr yek şêxan du malê wan tenê ne hew bes. Ana du zariyê wan ji zewicî yanî bûn çar malê wan teqrîben cem me çêbûne anha. Aha bes ê me ê din eşîrek evana. Em du malbat bûn bes apê me Hecî Mehmûd bû û kalkê me Bişar evana her du extiyarê gund bû yanî ew bûn gund de ewil ya gund çêbû ev bûn. Simêlî ne yanî? Na Simêla ê din e. Ê din. Na. Ê bi xwe gund kî tê de ne? Evana ê me em tabiî mala Ristam in, mala axê ne. Mala axê. Eh. Em mala Ristam in. Apo çargoşeya gund çend dolim erd di hundirê gund de heye? Erd gund bûyî du qisim ê me. Çawa ê me hikûmeta a Sûrî nêviyê gund ji me stend. Stîla kir. 1600 dolim ket destê dewletê û 1600 destê me de ye ana. Ji vî 1600 î me îja wê ça idî bû giş. Me îja ana bîr kolane. Ana me şeş bîr tê di kolane. Şeş bîrê me yê behrî hene di gundê. Ana şegal in, giş şegal in. Me berê pembo çê dikir, pembo ana nemayî. Ana em genim çê dikin, garis çê dikin, ceh çê dikin, ev tişma tiştê werên em ji xwe ber çê dikin. Yanî mesaheta gund 3200 e. 3200 e. Bes nêvî ne ê me ye. Îja piştî hikûmetê sîra kir, îja cemaetek heye ji wan bê herba ji Zirganê. Îja întîfa da wan, erdê me da wan. Îja ana deh 15 mal cem me zêde bûnê. Heval vê jorên wekî ana tu hate dîtin jî. Evane ji her yek hatin ji wan êk sed dolim da wan, êk 75 dê wan, êk 120 dolim da wan. Her kê li gor eyalê wan da wan wê çaxê. Wan jî bîr tê di kolanê û ana va li vir in. Û ana em wan vê çika hevala de em wan ana bûnî yek. Ana komîna gund em yek in. Em wan yek in. Ez ê reîsê komînê me. Em wan yek in yanî ha gundek in tê hesab gundek di Cem hevala. Cirnik ew jî cirnik ev jî cirnik e. Bi navekî giş e. Me dixwest ku tu ji me re behs bikî jî behsa zîraetê, çandiniyê di vî gundî de bike. Zehmetiyê we wekî kesayetnî xwedî erd, erdê we heye çi zehmetî? Bi xwedê zehmetiyê me çi heye yanî hebekî ev carna mazot were tesîrê li me dike. Yanî ana va ê min bi xwe va bîra min heye behriyê. Me ava ewil daye giş ba 1200 min daye. Ê dikelif li ser me re hebkî tadel me re tê ne wek a heval ana dime bi 410 wereqa dime erzan e xweş e. A ewil tenê ha jê pêv têra me dike. Ana îja ji vira wan em av didin, ag heval didin me têra me dike. Bes a ewil zehmetî hebû. Te îsal erdê xwe çi çandiye apo? Erdê me min kirî genim û min kirî ceh. Eh, du. Em dizanin di van çend salê çûnî de jî yanî baran ewqasî nedihat. Ev hişt ku hinek xela jî çêbibe, hinek kêmanî jî têkeve mûsimên salane de em bêjin. Win wekî xelkên gunda yan ew nişteciyên li gunda dimînin însanê herî bêtir zerer dîtine ji vê yekê. Zehmetiyê van her du salî çû derbas bû çi zehmetî bû? Zehmetî ji me pez cem me heye. Me zehmetî ji pez dît yanî çawa em ana elef dikirin nayê kirîn gelkî buha ye. Yanî em çewalek ceh dikirin bi 350 hezarî Sûrî dikirin. Pirê û pez jî erzan e. Yanî zehmetî ji alî bi heywanê pez de gelekî heye û ev gund giş pezî wî heye. Êk 50 ye, êk 40 ye, êk sed ye, êk 30 ye yanî serê malê ille hinek pezî wî heye û zehmetiyek baş jî hebû ne yanî hindik jî. Û bi xwedê yanî ema va ê min çel pez bû zehmetiyê min firot firot eva anha deh heman cem e. Min difirot min ji wan pê êm dikirî. Ê zehmetî gelek hebû ez ji sala rehmet tune be. Te ji min behsa pez kir, pezê wî ku hûn li vê de xwedî dikin, ji bona malê hûn xwedî dikin, bêguman deh pez hejmareke ne ewqasî zêde yî jî ji bona malê yî. Ji bo malê yî û berê ji bo îşeta me ji bo me yanî em ji xwe ser dieyşin jî pezê me. Wextê çel heba ne min ji xwe 20 berxê xwe difirotin min bi deh 15 milyona difirot yanî îşeta min jî ser dibû. Ziraet ji wextê yanî hebkî kêm ba jî salkê pez jî alîkarî mir dikir. Xêra pez jî hebû. Yanî me masî difirot, em penêrî wî difiroşin, yanî baş ê. Nek ne baş ê. Ê bes anha zehmetiyê pez gelkî cem me çêbûye heyo. Gelekî spas ji bo te Apo ku te hinek ji dema xwe ji me re veqetand. Spas. Çavê min, ser çavê min ya ehlen we sehlen. Ser çavê min hatine. Çavê te neşit sağ. Merhaba Yadê. Ehla û sehla. Sax be. Em dikarin navê te nas bikin? Fatma. Ser çavê min. Yadê Fatma wekî pirsa me yî destpêkê jî tu bi xwe ji vî gundî yê yan tu li vî gundî zewicî yê em dixwazin tu hinkî ji me re qala heyata xwe bikî. Na wele ez Şamsûrê me. Eh û ez hatim vê de zewicî me. Teqrîben ev çend sal ye te tu li vî gundî yê? Wele ser 50 salî rê. Ser 50 salî. Eh eh eh. Yadê di van 50 salî de Te çi kar di hundirê vî gundî dikiriye? Karê wî berê çi bû? Te ana çi dike? Bi Xwedê ya bo karê berê me pûş dida hevdu û me bi piştiya me tanî malê eh û me hûr dikir û me ka dixist loda û me diseyand û me kulek didotin, kulek em didan diçûn bêriya çolê me didan didotin û bi Xwedê me dew dikila. Û ev bû karê me. Te ji min behsa bêriyê kir, hûn diçûn kîjan bêriyê? Na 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 salek salekê tenê em çûn beriyê erê bes wekî dinê li van dera li qefê bû li vir bû em ji xwe re diçûn bêriya dudanê eh me dudan bêrî du dana me didotin kulekê xwe û xwedê me dewê xwe dikila û ev bû. We jê nîvij çêdikir, we rûnê hur çêdikir? Me nîvij jî çêdikir, me rûnê hur jî çêdikir, me rûn jê difirot û me têra xwe hiltanî. Wê çaxê zeyt meyt tune bû. Me giş rûnê xwe ji xwe re dixist hîza û me dixwar. Ev ji wan kuleka bêguman te behs kir, we rûn jî jê dikir, him şîr bû him penêr bû. Wekî ditir em dizanin ku berê meselan wek mersela qelî xwarin ji xwe re çêdikirin jê. We çi dikir we çê nedikir? Bi Xwedê me çê dikir qelî me çê dikir. Her sal me ji xwe re dermale digirtin. Û me dermanê xwe şerjê dikin serê zivistanê. Û me qelî çê dikir û me dixwar. Emrê debîhê muheded bû meselen divê emrê biçûk bê ya mezin? Na na na. Her yek li gor qeweta xwe ji xwe re kîjan xwedî bikiraya. Debîhek ji xwe re tanîn xwedî dikirin û şerjê dikirin. Qelew dikirin tedî êm mêm didanê heya qelew dibû û ji xwe re şerjê dikirin û dikirin qelî. Ya dê heyata berê xweş bû, jiyana berê xweş bû di nerîna te diyana? Welleh berê Bi Xwedê mere mirteh bû. Kar pir bû bes hema em nefsiyen mirteh bûn. Anha em ne mirteh in. Te ji me re behsa kayê kir te digot me çû ka da hev piştiya. Ew ka we ji bo heywana da hev him ji bo meselen kelpîç we xanî ava dikirin berê ya na? Me me hev kerpîçê vî xanî 10,000 kerpîç me giştik birîn me min û layê xwe birî. Ev layê min î ana tu ji cem wî hat. Û me salkê 5000 birîn me anî li vê de kir lot û me sala dinê me îcarê dest bi lêkirinê kir. We du sala de ava kir? Du sala de me ava kir. Erê wele. Û bi Xwedê ka jî me tanî ji xwe ji bo firotinê jî me dixist loda ji bo firotinê û ji bo heywanê xwe jî me da tanîn av bû. Zehmetiya birandina kelpîça heye yanî em em vêya baş nas dikin. Te û lawikekî du sala de we ev xanî ava kir. Ev xanî 10,000 kerpîç me birî. Welleh hew min û wî tenê. Erê bi Xwedê. Avayê we ji ku de dikişand? Bîr di hundirê hewşê de? Na, na av gola me hebû, gol. Gol hebû li wê deraya bû. Û îcarê kulek li ser hewd, hewdê ê çemento hebû. Av berdidanêgê û îca diçû golê. Îca erda golê bibû wek yanî ne me av vedixwar ha. Av tê çê dibû û wija me çû ji xwe re sibê axira dikir û me kerpîç pê dibirin. Her carê hema 200 kerpîç, 300 kerpîç, 100 kerpîç, 150 awe rê me. Çi dikişand? Bi ev ev text çê dikirin. Erê digon zam jê digot çi zebret e ji we textan. Erê û darqalib jî hebû te dî. Erê û wija rê li me tanî me berra darqalib dida. Û me ji xwe re divirî çê dikirin. Saeta te xweş be. Em kêfxweş bûn ku îro em cem te rûniştê. Ya ehle û sehle, ya ehle û sehle ser çavara din. Gelekî spas ji bo te. Merhaba. Spas çavê me. Çavê hêvî dana bo baş be. Sağ ol elhamdülillah. Hûn baş bin baş. Gelekî spas ji bo te. Mamoste ji xwe îro em bûn mêvanê vî gundî jî me dixwest ku em nas bikin rewşa perwerdeyê çawa ye di hundirê vî gundî de. Hûn wekî mamoste hûn herî kesên ku kare ji me re şîroveyekê bide ser vê mijarê. Hûn rewşa perwerdeyê di vî gundî de çawa dibînin? Bi Xwedê rewşa perwerdeyê gelekî baş. Gorî şagirtê me şagirtê me jî baş in. Bes ema hinek kêmanî hene li dibistanê jî de. Bes ema rewşa perwerdeyê gelekî baş derbas dibe. Şagirtê me jî hatîne. Yanî bi bi kêf û xweşiyê tên dibistanê. Ji ber ku perwerde gelekî tiştê gelekî baş e. Hem ji wan jî baş e û ji malbatê wan jî baş e. Bes ema ku gelekî sûdê çi digirin ji me digirin. Malbat hekî zimanê kurdî nizanin. Bes ji me gelekî digirin. Yanî gorî ev fêrbûna me tlabê min giş şeş heb in. Yek jî tehdîrî ye. Ez erê sê sêfa dim. Giş wek xisûsî yanî ez Çend ref li cem te? Ref sê ref. Sê ref. Eh sê ref. Te behsa hinek zehmetiyê dibistanê jî kirin. Meselen zehmetiyê we çi ne di hundirê vê dibistanê de? Hebkî zehmetiya weliya wê depa me ya ne baş bû. Ev dep xwe me nihaniyê. Mamoste ew jî mudîrê ji nih îro sê ro aniyê. Hebkî tebeşûr bû. Şinyar jê kêmanî jêr dihatin bes me şinyar debirandin. Yani gorî nav hevala di me danîn. Di vê zivistana derbasbûyî jî soba we hebû di dibistanê de tune bû. Mazot dihat ji we re peyda kirin di hundirê wê de yan na? Mazot e hey. Soba heta yanî ana carna şagirt bê vêxin em ji wan vêdixin. Wan û mazot pir e. Ji alî mazotê gelekî pir e. Wekî dîtir jî min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Av di hundirê vî gundiyê de peyda dibe di dibistanê de av heye yan na? Av di xwe di dibistanê tune bes va bîr vir heye em ji wir xertûm me aniyê me ji rêveberiyê anî û em dieliqîn û avê dixwe dikirin. Tamam. Çend pol li cem te ne yan şebe li cem wan e di hundirê vê de dibistanê de? Li vir du pol yê ê ku dê misbeqa di sena yanî ê cehez. Û yê cem me doyek nî heye ava veyayê. Ew bi xwe me dû diya me bi destê xwe çêkirî mamosta ala me çêkirî me bi destê xwe çêkirî. Ji ber ku a gundê min yanî gelkî me Xwedê gelkî ez wî teebînim me dû diya kirî û jê kêmanî dû diya jê kêm bû me kir herî jî tolê. Û ya dinê ser vekirî em jî me hêvî min doz kirî û me rakirî rêveberiya giştî. Hûn çend mamoste di vê dibistanê de ne? Ez û mamoste Didon. Didon. Eh. Hûn ji vî gundî in yan hûn ji gundên dîtir in? Na em ji vî gundî xwe ne. Bes em li Dirbêsiyê rûdinên û sibeha em tên dewama xwe. Eh. Gelekî spas ji bo we keda we pîroz e. Spas. Serê me. Spasiya we jî dikim hûn sax bin. Serçav. Merhaba Yadî. Ehle û sehla ser çavê min. Çavê te nêşe em dikarin navê te nas bikin? Navê min Nûrayî. Nûra Xalit. Yadê Nûra em dibînin ku tu îro li gundî jî tu bi xwe xelkê vî gundî yê yan tu li vî gundî dizewicî em dixwazin Na wala li vî gundî zewicîm ez ji Berkevirê im. Ehlê min Berkevirê yê. 25 salê min hatim vê derê. Yadê tu hevjînê xwe merivê hev in tên yan na? Na wala em xerîb in. Na wala. Em her kes eşîrekê ne. Ez ji Berkevirê im ew jî vê derê em ne merivê hevdû bûn. Xwedê Teala nisîb bû. Û va 25 salî me li cem bûyîm û va elhemdulillah çar zarokê me hene di sê lawik û keçikek û. Ya dê di van 25 salî ku te derbas kir bê guman umrekê jî te lê de derbas kiriye. Te çilo derbas dikir, karê te çi bû? Xwedê karê me berê me pembo çê dikir, karê çolê bû, me mitor me pembo çê dikir, me bexçe çê dikir. Ê ana kar nemayî. Xwedê çend heywanê me ji xwe ne bexçe mexçe paş xênî çê dikin ber dîne ma wan karê we rê nemayî. Berê kar hebû wela bes ana kar tineyî. Berê em çûn pembo me pembo çê dikir me bexçe çê dikirin em diçûnê bes ana ew kar nemayî. Û va ana îca karê bi malê û xwedê tu karê pir nemayî. Berê kar hebû em çûn pembiya em çûn me pembo li vir çê dikir me bexçe çê dikir ê a me nîs çê dikir ana ew kar nemayî na. Hew mayî karê malê Û ne deh kulekê min hene ji xwe xwedî dikim. Te got neh deh kulekê te hene te behsa wan jî kir ji bo şîr û penêrê malê yê. Wallah ji bo şîr û penêrê malê û ji bo mast û ji bo malê ez xwedî dikim. Xwedê ez wan derdixim ez wan êm dikim ez wan xwedî dikim. Ez ji bo mala xwe ji bo zarokê xwe zarokê mastê kirînê naxwim. Saeta te xweş be. Wekî din te behsa bexçe kir. Îsal we bexçe danîbû we danenîbû? Belê welleh min danîbû. Bexçeyê min pir bû maşallah. Aha min li paş xênî çêkir min hinek jê firot min ava becana jê çêkir min ji xwe re ji bo mûna xwe hilanî. Bexçeyê min baş bû min ji xwe ber dînemo çêkiribû. Becan tenê tê de bûn çi tê de bûn? Becanê reş û ê sor û xiyar û giş min çêkiribû. Min ji xwe re çêkiribû paş xaniyê xwe. Şo şîkayî li malê hebe tişkî zêdeyî jî. Gelekî spas jî ji bo te jî got hinek ji dema xwe ji me re vekatan. Ya ehle û sehla ser çavê min re hatin û sax. Çavê te gelekî spas ji bo te. Merhaba Apo. Wê ser çavê min ye. Çavê te neyşe em dikarin navê te nas bikin? Ahmet. Ahmet. Apê Ahmet em dixwazin tu ji me re qal bikê emrê te çend sal e, te emrê xwe li ku de derbas kir, çîrokê heyata te. Emrê min min çavê xwe vekir ez li vî gundî me. Ez li vir dayik bûme. Bê. Û emrê min ve ket 76 a. Ez heft 47 muaddim ê 47 yî. Yani bu 76 sal. Te got ez li vê de çêbûme, ji vê de ji dayik bûme. Kî destpêkê hat vî gundî? Bavê te bû, kalkê te bû kî bû? Bavê min hatibû. Bavê min ji Tirkî daket. Eskeriya Tirkî bû. Ji eskeriya eskeriya şeş meh bû sê meh kir sê jî reviya. Hat Sûrî. Wê vedaya Xezûranî bû hacim Xezûranê xwe û li vir may. Apo di heyata te de di van heftê salê te li vê de derbas kir. Te çi kar di hundirê vî gundî dikir? Min çi kar? Xwedê bira û karê min amil adî bû. Şixulê berê bû cot me cot dikir du qantira ez cotkarî bû. Piştî cot me dehs û qeynax bû me za diçinî. Piştî wê derasa derketin nihayê xweş bû. Îca me pez mez hewan pez mez ceme heywan xwe dikir. Meîşeta rîf. Rast e. Apo min dixwest ku ez bêjim yanî di van salên ku te derbas kir jî erdê te tune bû, çandiniya erda. Bi Xwedê erdê me hebû yed wed'il yed bû. Eh. Ah. Eh hikûmetê ji me stend. Kirin avî. Ma erdê wan dan we em van bê erd. Ah. Ba'dên em ecnebî bûn. Ah, hikûmetê em kiribûn ecnebî. Tiştek destê me neket. Wekî din heger çîrokek, qisetek ter derbas bû di heyata te de. Çîrok û qiset ah, ku şêx batine û şixul gelek bi serî hatine. Bes lakin ez mezin bûm min giş ji bîra kir. Ejdeha nema yek tê bîra min birayê min o. Apo ji ştegaliyê te xuyaniyê, ji axaftinê te xuyaniyê. Gote insanek helbesta ya ema zanî yan te ezber kiriye. Şiira. Te şiir hafiz nekir? Wallahi şiir neşte dibêjim. Ah şiir me ezber kiribûn. Ha ê neşte dibêjim. Hema perçakî. Bîn bîra xwe. Ya Xwedê perçakî nema. Yani ez ê hedkê bêm wê da bêhêlim. Ez ê yekê bêjim wê da bêhêlim. Ez ji te re bêjim. Ew ew şiirê te hafiz kiribûn ê kê bûn? He? Ê kê bûn? Ê bi Xwedê ê Seydayê Tîrêj bûn. Ê Belejek îcek xwîn bûn. Avê wanî ku. Te çilo ezber dikir? Xwendina te hebû? Ez ê hema ji te ciyekî bêjim. Pîrek tê ji titorê ke dibe di wa bi lestî. Min got betê tişkubetî, got te sêrtê dişmebêrtî. Min got metê qey tu kurd i? Got te kurdek sewta xwe hen nede, xafa min ê ji bendê reza. Sax be. Destê te li dinyê be. Me behsa wê yekê dikir. Ana helbest te tiştek xwendiye? Xwedê min Quran xwendiye. Quran xwendiye. Ana ev helbestên bi kurdî te te bi çi zimanî dixwendiye? Xwedê bira û bine zanê. Te ezber dikir wilo. Na na min xwend min mûlida kurmancî jî xwend. Belê. Ê bi Xwedê min ji bîr kiriye. Rast e. Saeta te xweş be apo. Heta xweş Em memnûn im got hinek ji dema xwe da me. Wallah em ji bo teşerref dibin. Ha. Me digot ya Rabbî ya Rabbî em bi çavê xwe bibînin dewleta Kurdî. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel xortekî ciwanî xweşik rûniştîne. Nizanim divê dengî xweşik ka bera stranekê jî ji me re bêje tê stranekê ji me re bêje. Navê strana te çi ye? Aylê Gulê. Aylê Gulê. De ka kerem bêje. Aylê Gulê gula min e Şêrîna li ber dilê min e Gulê nadim malê dinê We ser gulê tem kuştine Gule kesk û sor û zer e Nîşana alê li ser e Îdî reng spî gewher e Şêrîn û peymana min e. Wey saet xweş be. Tu ji ku dest elimî vê stranê bêjî? Kê te fêr kir? Li mamostê me me fêrî kiriye. Mamostê we fêr kir. Yanî wekî helbest we fêr kir ya ama wekî stran? Stran stran. Belê wekî stran. Ji xwe tu zanî kî vê stran digot, strana Aylê got? Hemed Şêxo. Hemed Şêxo. Jê hez dike? Belê. Gelekî spas ji bo te, dengê te li dinyê bi rehê min. Merhaba. Wey serçava gelek Çavayê. xêr sağ ol elhamdülillah. Dikar navê te nas bikim xêr? Navê min Fexrî Ehmed. Serçavê me. Birayê Fexrî ji xwe em dibînin got ji nav erd tê terektora te jî bi te re ye. Em dixwazin tu ji me re qala karê xwe bikî hinkî. Ê wela karê me ji xwe bi rewşa zîraetê ve girêdayî. Ji xwe niha wexta dermana jî tediye em dibên dermanê genimê ê biqûliyatan e wek kuzbarayê nîskên evana niha em direşînin. Dermanê û lê dikin çi new çi yê li vê de yê û ji ku de tînin? Bi xwedê derman ew exlebiyê wê sînî. Kêm derman jî hene derman jî pir buha nin. Dermanê şovanê wan ew belas heyî pir buha ye yanî ser bi rastî ser mizare gelekî dikelife. Him hêla reşandinê jî di ji ber ku mazot pir buha bûye li ser wan jî yanî berê me tişkî meqûl dişorî niha pir buha bûye. Bi sebeba vî hewî mizare rastî gelekî zererî meselê teklîfa wî pir buha ye. Çi em dibînin terektora te jî heye te îsal erd dolim çi qasî cot dikin? Bi xwedê birawa dizane îsal nok par bû tu dî par me em bi du hezaran dişixulîn dolim. Îsal me kir ew jî bi dolar te dî bi nirxê dolar buha dibe perê Sûrî dimire. Ji ber vê yekê îja em mecbûr in em jî bi dolar bişixulin. Yanî niha em dolma erd bi nîv dolarî em dişixulin. Ê ku yekî îmkanî wî li cî hebe meselen bide em dolmê bi 3000 jê ji mizare digirin. Yanî ev 3000 gorî tu dibîne ev du sal mûsim niha diçî yanî ne giran li ser ew kesayetê mizare ew ê çandiniyê. Çawa wellahî mizare bine ji te re bêjim ji ber ku rehm jî nemayî baran tune. Aha hemî giringiya xwe dayî ser avdanê yanî av didin. Û avdan jî pir mazot lê derê û mazot jî ne mitwefir e wek berê. Kêm tê mazot ji wan re. Mecbûr ê mizare her mazota a 1200 bikirê. Aha yanî bi rastî pir li ser wî giran e û xisar e yanî yanî ana wextê ku bi qelem û defterê xwişkî bê hesibandin tu bawer bi tişkî besît him ji felah re him ji xasin ê ku ku yanî misecir bê li ser wî gelekî giran tiştek jêr namîne wela. Tu wekî kargerekî ku tu kar dikî li ser direktora xwe tu mazota xwe ji ku de peyda dikê? Alîkariya te heye di vî aliyê de heval didin te mazot qesîmê te heye tune yî? Na wellahî ji xwe ê me yanî bi rastî rexnekî me li ser hevala heye wekî îdare yanî bi rastî çima yanî Mazotê nadin mesela ev jî beşek ji ê karê zîraetê em dikin. Aha yani ev du sal tu bawer be em dirin meclisê em dirin mehrûqata em ji wan bên heval ev jî tabî zîraetê yî yani dibê lazim hûn mazotê bidin me alîkariyê me bikin. Aha mazotê nadin me xwedê ana em dirin ji mizare em xwe recayê mizare dikin em dibê xeyo mesela 20 litir 30 litir mazot bidin me em karibin erdê we derman bikin. Bi rastî yani veya mer nakin. Erê wallah. Gelekî spas ji bo te. Em kêfxweş bûn. Sera ser çava em spasiya televîzyona we jî dikin û ser çava alev sehlen. Merhaba Yadî. Ahla û sahla ser çavê. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Zelîxayê. Ser çavê min. Sağ ol. Yadî Zelîxa em ji xwe em dibînin got li vê de rûniştiye, li hewşa xwe rûniştiye. Em bexçe jî li derdora me te we çi çandiye? Xwedê me bexdûnî çandî, me xez çandinê, me sebanix çandî, me pel çandî, me dî welatê me êm dibê tu vir, welatê kîkan dibê tilpik êm em nizan vê tilpik êm em dibê tu vir. Ez ji ku de yî? Ez ji Amûdê me. Ez ji Xerezê me. Sax be. Û xwedê hebek dar marê tirî me çandin ji bo hema sî û şênkayî xweş. Hema şîkaya mala mirov ji hundirê malê. Aha bi xwedê em ji xwe nav rûdinê zarokê me li me vedihewê û aha ev yadê qurbanê Dê kulekê we hene hûn kuleka xwe dî dikin tiştekî? Bi xwedê kulekê me jî hebûn yadê. Xwedê ji feqîrtî me kulek ji giş firotin deh 15 heb mane. Saxiya we ya bû beran sax bin. Û elhemdullah şikir ji Xwedê re mala Xwedê hezar car. Berê berê yekem li çola bûn em têr bûn. Gulê me tune bû. Ez layê xwe re bêjim me diçûn kar te digot qey em dirin dawetê. Wer kêfa me dihat me ecele dikir. Heywanê me sê çar heb hebûn me pêşa xwe tije pincar dikir. Firaxê xwe ser serê xwe dikir wek tu ji vir her cewzat. Me dibir beraber kulekê xwe da me xwarinka zarokê xwe çê dikir. Me te bir çolê em rûdiştin me dixwar te got qey malê dinyayê gişî ê me yê. Îca ana van ketine rehetiyê layê me. Gulê me pir bû, xemê me pir bû. Me şehîd danîn. Yanî tişkî xerîb û ecîb hat serê me layê me û mala tunebûnê jî nava be. Lawkê me em 12 13 eyar di stî wî de ne xeyrî heywana. Terektorek me heyî sibê heya êvarî mala min ê derman direşîne. Zorê îşeta me dikuya nakin. Em çav bikin. Mala tunebûnê nava be. Em bê erd in, em bê milk in, em bê çî kin. Ew kulorîka hewşa me jê pê tişkî me tune yî. Belê ji xwe ev hewş û ev çend pez in got te ji min qal kir. Min dixwest ku ez bêjim ya dê bêguman te ji min qal kir te got ez ne ji vî gundî me. Dema te hat vî gundî tişkî xerîb bi te re çêbû, tu dihisiyan û tu xerîb î, dan û stendina te bi xelkê vî gundî re çawa ye? Ya bû ma tu zanî wextê ez hatim vî gundî ez zarok bûm jî. Xwedê ema tişkî min wan ne tişbî hevdû. Ne iştexaliyê me ne wek meseleyê hema bi Xwedê dê û dê em jî bûn wek wan layê me. Em jî bûn wek wan em çûn bergê jî çûn serpez jî. Û me çor jî dî û me tunebûn jî dî û me kul jî dî layê me. Elhamdulillah mala Xwedê hezar carî ava. Xwedê wextêk ez wextêk em em cem xwediyê xwe bûn em xerezê bûn. Wele me seriya çav dixwar me tunebûn nedîtibû me feqîrtî nedîtibû. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re waya qedera me bû. Ha. Giş li hêlekê derdê kezebê tenê li hêlekê. Kezeb da ser gişî ez xistim. Elhamdulillah Xwedê da û Xwedê bir. Şikir ji hemda Xwedê re ji kerema Xwedê re. La îlahe îllallah Muhammed Resulallah. Şikir ji Xwedê re. Ji xwe te behsa eyamê xwe yî berê kir, rojê xwe yî berê. Ana hûn çilo jiyana xwe diqedîn di hundirê gund, tu çi dikî di roja xwe de? Bi Xwedê berxê me em çi dikin? Xwedê em tişkî nakin, ev çend kulek in em zabûka em xwedî dikin. Bi Xwedê ez jî helber vî lawkê min û lawkê min jî çolê ser terektorê yî. Ê min î di jî çûne çola û ê min î di jî îro 15 rowa çûyî xwe selimandî bûye esker. Û ê jê mestir jî bi Xwedê ew jî Çû cem nîzamê xwe ji bo xatirê eskeriya xwe tedî biecilîne û bi Xwedê de çika hevala de ew jî tedî Qamişlo dixwîne navê çî ciyê lê ya bû? Na na lê ew merkeze a lê. Tedî cem wan ha çikê wan a çikê wan giş belaş in yanî xaniyê wan xwarina wan yanî giş. Yani saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Siheteke ji bo baş ji bo te hêvî dikim. Gelekî spas ji bo te. Ser çavê. Sağ ol. Temaşevanê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Wek hûn dizanin em li gundê Cirnê Jorîn bûn. Hinek agahî û zanyarî derbarê vî gundî. Ew gundeke li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 10 heta 15 kîlometra. Gundekî piçûk e bi hejmara kesayetên di hundirê xwe de û malbatê di hundirê xwe de dimîne. Derdora 15 mala di hundirê vî gundî de heye. Ew bi xwe ji di eşîreyên sereke ne, çend malê şêxan tê de ne lê piraniya malên di hundirê gund de ew ji mala Ristem Axa ne jî ku di hundirê vî gundî de dimînin. Em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina wan û bi danûstendina bi wan re. Hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş derbas kirin. Li hêviya me bin, heftiyeke nû bi xelekeke nû ji bernameya gundê me ta wê kêliyê bi xatirê we.